بنيرين عزيز أميرو ببرنامجك كطيبات لهمبريوانا لقال ميواني خا شنر رزمان أميل سر فيديو وتكيليا وبأدبيات آخون بخيراتك أكشنر ناف خير edebi. نهان وگر نسر مثلا خا وتكيليا فيديو وأدبيات Ha, mesele ki geleki zoru zahmete. Yani divê ez dîza vegerim mejûya hunerê bixwe. Mejûya hunera modern ku têkiliya pêwendiyên hunerê bi edebiyatê re wêjeyê re çaxobê. Lê ev nîqaşeke duvedirêje. Dîrokeke duvedirêje. Lê em dibînin ku beriya ku em bêjin amûrên tomarkirinê ên dijital derkevin, di navbera hunermendên sed sala 19 em bêjin û bi wêjekarên û wê çaxê re, wê qirnê re, wê heyamê re gelekî xurt bûne. Bi taybetî jî gelek tişt wek bîr û boçûn di navbera şerê cîhanê a yekîmîn û a duyemîn de derdkevin holê û ev mêjûyeke gelekî giring e. Ji ber ku hunermendên wê heyamê bi helbestkarên wê heyamê re, bi peykersazên wê heyamê re, em bêjin bi wênegirên wê heyamê re hema hesab bike ku di heman otelê de bin û di heman kafeyê de qehwa xwe vekin û em bêjin meya xwe vekin, wisa têkiliyeke xurt di navbera wan de çêbiye ku ew têkilî, ew pêwendiyên geş bi tu deman çê nebûye êdî. Çünkü çiye mesele murovatiye. Murovati tek diçe. û di ser wê têkçûnê re şo gelek helbest derketine, gelek roman derketine, gelek şano derketine û di hunerê de jî her wisa. û ev insan ji bandor ji hev girtine. Yani karteka wan çêbiye û tesîrek li gelek derdoran jî kirine. Wek mesela avahîsaziyê bixwe, mîmariyê bixwe. Ev em bêjin di sed sala 19 de heya sed sala 20 destpêka sed sala 20 de ajot. Lê piştî ku gengeşeyên yan jî bîr û boçûnên li ser postmodernîzmê ku kaşogravî li ser asteke bilind a entelektûelî ava bûye û xwe li ser hîmên ku modernîzm daniye jinû ve wejinandiye, ev nîqaşeke din derxestiye. Holê ku hunermend bi helbestan û bi em bêjin bi hin diyalogên guftugûyên ku di fîlman de derbas dibin, bi hin dîmenên ku bala wan dêvn û bala wan dikşîne û bi hin romanên ku tesîr li ser ruhiyata wan kirine, erê ev tişt gelek tê bikar anîn, lê em dibînin ku ne tenê wek jenerîkeke, wek jêre nivîseke di vîdeoyê de derbas dibin. Carna heger wek vegotineke vebêjer jî dibe vîdeoyê ku çêdike ev vebêjer bo mînak helbestên em bêjin Pablo Neruda dixwîne, helbestên em bêjin Anna Akhmatova dixwîne. Ev jî vîdeo ye. Lê bi edebiyatekê xwe geş dike, xwe divejînin, em dikarin wisa bêjin. Belê. Bilê de ev mesela wê de tam videoya wê gogelekî li dünyayê jî nav û deng veda û hê jî gelekî serê axaftin ya di 2003 de rêya diçe Teytê. De em rast Don Quixote dibînin û li gelî Sancho Pancho heye li çiyayê derîkê dixwazin mabestava ew go herne heta Londonê. Ji mêrikekî dipirsin bê em ê çawa çene Londonê. Ew yani bi rastî jî we ev kar li ger Erkan Özgen kiribû. Yani ew wexta tu vê vîdeoyê temaşe dike weke gote dîse vê romana 400-500 rupel ji serî ve dixwêne. Tam jî têkiliya edebiyatê û vîdeo bingeha qeser çi ava dike, ji xwe bergovîn jî vê karî baş dizan û alî wê edebiyatê ji xurt û romana de nivîsên zêdetir. Bala min kişand dibû. Tam jî vê mesele em kê re biaxivin kî karî ji me re vîdeo û têkiliya vîdeo edebiyatê bêje, nav bêguman hûn bûn ji referans li gel vê videoya. Ev video wî jî karin heke behs bikin. Çi bû? Belê tabii yani
از بخوا هنک برهمان کم بخوا چیکریه یعنی من به هفکاری هنک هنرمند داره کریه واسه من آفراندیه وک برهمنا کنجکتورال دبینن yani eko bi demerê dipeyve yani demerê dikeve nîqaşê aras divir de jî ji ber ku min dem diyar nekiriye ew çi deme em nizanin yani em nizanin bêkîjan Kurdistanê jî em nizanin bê Kurdistana yan devereke din e jî tenê em çiyat bînin û zimanek tê axaftin cana Tirkî tebliğ vê dibe ew jî sergêjiyek e çünkü hinek tiş spontan ji xeber pêk tên û wek tişteke performatîf e ji xwe vîdeo ji serî heya dawiyê weke ku senaryoyekî dişopînê diçe weke ku hinek derhêner rûniş dibe li ser vê em bêjin xebitî be nivîsî be wê di kur derbas bibin wê kî bibînin wê pêrgî kî bên wê navnîşan em bêjin teytê bipirsin yan nepirsin teyt çi teyt sembolek e teyt müzehaneyek e yani û wek em bêjin li nîveka cîhanê müzehaneyeka yani girîngtirîn müzehaneya em bêjin sembolîk ku de hiç û bîre em bêjin hunermanda de gehiştina bo wir jî xewn û xeyalek e lê divir de em bi kesî re şer nakin em tenê bi ruhiyata xwe re şer dikin ez xwe wisa dibînim bi derûna xwe re şer dikin em mesela bi aşên bi perwane nabînin em wana wek ejderhaya jî nabînin wek em cinawaran jî wek hûtan jî nabînin lê mesele donkişi du Sanchoye vay hespek û kerek lûr heye û her du fîgûr jî bi bedilên em bêjin karmendan yani li xwe kirine û ber bi cihekê ve diçin em bêjin îronî çi ye divir de îronî em bêjin gihiştina wir yan negihiştina wir e ku wê bigin yan nekin lê li gorî angaşta ku pêrgî wî tên ew gundiyek e dibên gelo em ê bigihin wir dibê tabi hûn ê bigihin li ku ye li pişt van çiya ye yani em bêjin tarîfkirina navnîşanê jî ecêbe yani wekî ku tiştekî gelekî hêsan be ya işte aha wisa hûn ê bigihin ev xusûsiyeteka me a Kurda ye yani penasekirina yani jî destnîşankirina deveran ev pişt li wî çiyayî pişt li vê girî ev e lê heger te bêyî ser pêwendiyên em bêjin bi edebiyatê re bi servan tesre divir de jî ji ber ku tesîra xwe hîna jî tesîreke xwe ya gelekî mezin li ser romanê û vehûnana romanê û avabûna romanê heye û dîrok wisa denivîsîne dîroka wêjeyê wisa denivîsîne ew xewn û xeyalên donkişo ku bi di nava rojê de dibîne di wan de jî peyda dibe û edebiyat divir de xwe bihêztir nîşan dide bê wê bigêjin ku mesela wan çi ye û çi dibînin û çima li wê deverê ne ez her dibêjim wek karmendên nüfusê ku diçin gunda yani jî wekfekê ê dewletê lê devletê tabii çünkü vêsa xwe didin tên xwarê û avbera ser rûya xwe didin dest rûya xwe dişon hinekî û paşê dîza meşa xwe em bêjin dewam dikin خد دیشن نه مثلا دون کشات جبا میشه گلی که مهمه برگو فیلمی خیلی کم تو صبح ساخته کشانده بو İspanya 400 سالیا Cervantes پیروزد کردن و فستیوالک چه بود گفتم دنیای دون کشات اینو خوازن ندوه کرده فیلم بود ماشي چاه ابنو چاه خواند مگو واه یا گلو ام بیشینین نشینین ور حاصل ماشیا ما خلات کرد خلطا در هنری هری باش gerek baş لی مقت نزانی بگو ما کاراکتری که دون کیشوت آوا کریه بیشتر ما خلات ستان ما وسام خواند مگو ها اره yani burada eskazım için bipirsim cana fikre go video çetke ya da film çetke ya da roman edinirsen pişti go ev berhem derket
خوندن نو تی سری چه دبن یعنی چون پر هر ویدیو خوندن کسک جدا yani. Pêvajoya hunerê ev e. Pêvajoya hunerê ne tenê em bêjin girêdayî navlêkirin yan jî tarîfkirina berhema xwe ye. Pêvajoya ku piştî wê tên ev bi 10 salan da ajo ew jî dibe parçeyekê vê berhemê. Yani tu nikarî dervê wê berhem wan nivîsa wê berhemê bixwînî êdî. Yani her yek bi serê xwe ne. Yani û ev tevlî vê pêvajoyê dibe û bi min wê berhemê qewîntir dike. Ji bo ku gera wê bilestir bibe û herkes li ser vê bipeyve lêkolînek li ser wê bike. Çünkü xwendin ne derveyî berhemê ye. û rexne jî ne derveyî berhemê ye. Ev tişt bi heve girêdayî ne. Yani wekî zincireyeke bifikir. Te xelekekê bişkînî ê din belav dibin. Wisa bifikir yani. Bi tam mekelkadî behs kir ez ketme navberê de bi kararîna rengen di vîdyoyê we de zêdetir erdingarî zere û havîne û cil jî reşin. Yani ev terciheke elbet ev tercih jî ku dêtê. Bi min nîşaneyeke, diyardeyeke taybetmendiya vîdyoyên min in. Yani heger rojekê rexnegirek rabe û qala van vîdyoyan bike û bibêje em bêjin ji serê serî de bê min ez di rêyekê çawara çûme, di rêyekê çawara derbas bûme, qonax bi qonax em bêjin li van mesela binêrê bê qiyafet cilû berk çawa guherîne û mesela di yekê de wek em bêjin wêne min kincên Superman li xwe kiriye û min di vîdyoyekê de kincên nîjadperestên Amerîkayê Ku Klux Klan ew li xwe kiriye û di yekê de em bêjin hostesek heye bi kincên hostesan ên balafiran. Yani min beşek üniforma çêkiriye. Ev wek üniforma tidkarî mijareke taybetî li ser vê jî çêkir bê cilû berk çawa hatine guhertin. û mesela bedil û kincên reş û zeviyek û zeratî û hema behs bîne ku wek nexweşiyeke wek şewbekê ku lê xelknîgara te xizitiye û çünkü gava tu dixwazî hinekî dî hêniktir bibînî wê zeviyê wê erdî. Di ê min de di xewn û xeyalên min de ew cihekî zer e. Lê ne doje he. Lê belkî ranêzîkî dojehê dibe. Rû te hinek ber û kevir û lat û zinar û tiştmiştin wisa ên reş ên granît henin. Ên tiştin volkanîk henin mesela. Di gelek çika de wisa ye. Ji ber ku çima em tên ser mijara destpêkê derveyî bajêr e. Derveyî bajêr jî nihat bifikire hinek bajar yani konsepta têgeha bajar çi ye? Hinek bajar naqedin. Li hinek bajar diqedin. Diyarbekir bajareke ku diqede. Erê yani piştî du gava tu her dibînî ku qediya bajar û kawdaneke din dest pê kir, sekayeke din dest pê kir. Ev e yani. Dîse vîdyoyê 2003 de ez dixwazim bidomim yeke exit. Mêrikek di nav piştî ku zelzele rabûye û di nav vê naviya Kabil de vîran da dixwazê derkeve em jî dibînin derket dilê merhet dibe lê em dimêzênin ew derketin aslında ne derketinê jî. Di vir de dîse serî dest pê dike û weka Sisyphos ew lat tam dikeve berçê em bêjin xilas bû dîse diğindirê jî binî dîse dest pê dike û dîse dest pê dike. Di gelek karê we de ev heye zêde yani. Yani bi min hunermendê ku li coğrafyayeke wisa de dijî em qala ên rojhilatiya dikin ji bo hemû hunermendên ku li rojhilatê berhemen vîdyoyan dahafirînin ji bo wan hemiya dikarim bibêjim ku derbasbar e. Ev qeder. Ev qedereke.
قدر يعني النویسه که چارن امبیجن کو بسری ده هاتیه و تنکاری و گوهرین لی حول انت جبو و گوهراندنا و قدر اشخو وکو مثلا رومان كولت ان قراص ان ممت اوزینی بفکر رحمتی ممت اوزینی بفکر مثلا ده اگزیته دیجی و دو ویدیو ان دن دیجی امبیجن از yani figürü kulüre o figür her hünermend bxoye çi beji hünermende yani li reyeka tere dereketine digere reyeka felat digere li vekteji got dizan tümü daim kadara em bejin reş aku her 10 salan em برگویتن ام بیشن لور دلوکمه و دبینه کو چه بکیجی ام بیشن و تشتن نگوهرن لی ویدیو بخواه yani çiro bخواه فانتازیه ویدیو belki belki katışları ne beşe efhemi خوندن لسر وان ویدیو yani neyse bak şirove ne lomad bejin yani de exite deji mesela figüre ver ve figürasyona ke hünermendi le roşlat dahat diten yani doxaz jnav ve geremol jnav van hündri van kavlan derkeve uşxoyre reke bibini be evre çiye şadiye tiştekedine pareye yani galeriye ke mazine yani binavu dengbune çiye az nizanım lugori her hünermendi ev has den guhertin duguherin şi ve hünermenden iroin çünkü eydi be hemen hesten ambejin hünermenden beri bir sıh sağlan tev nagerin yani gerek juvanış boku behtir binavu denk beben tiştenen seyirdekin yani navvanda kurdici hene exit و هن ویدئوین که دوی ساله وان سالان ده هات نچکرین اکو من بخواه چکریه از داخواست دکم که به آوه که کرونولوژیک لوان به نیرین یعنی وک راپورتین ام بیجن کمالیا مافی مروان bu sabbe fikir من her ev yek dikot çünkü وان çağan لرفشة دنياي ولا لرفشة عم بيجين باجارك از ليدجيم لورجي بين ربيتشت بي سر باجارك كو مصدع حسبين كو سر باجارك وباجارك بالتمام تمام بويا كانوليه يعني افسانه سيسيفوس ميتوسا سيسيفوس بخوا جبركو دجلكن وان ده تي شوبا اكزيستانسياليزم جيبي بي و اف behtir be biru boşinin kamu gredayne. Çünkü ez kamu hezdikim. Yani ez berhemin ve hezdikim. Mesele xwe vejinandine. Jnuve. Ezanım. Ev geliki zahmete. Rojeki rakhne gereke hüneri gotu bu. Kare şener pir zahmete. Jberku her ve hawl bide ku xwaj nûve bi afirîne li hemberî kê çima tenê ez vê yekê dikim çünkü ez bêwelat tiştekê min tune yani mesele ev e hunera min tune dîroka min tune zimanê min tune tiştekê min tune ê ku tişteke wî tune be ve hawl bide ku vaya her tişte min heye ve ew jiyan bibe jiyaneka ji hewildanan tijebûyî û ez tiştekî bêjim ev ne jiyane بته آوای نجیانه من بریجی گود من دخواست از وک هنرمندکی ویدئو یان ای نوردیک اسکاندیناو یان بیجی و تف بکرم عاجز ببم و بمرم قدیه اوه yani ليه أفنك وكل لكسك جالك مازنش بعد قام سبي أخينا ليه بحث قامو كر مثلا ده قطنا سيسوف كتابة قامو بيجي سيسوف aslında ne gotişteki puçuvaladıke çünkü وقتا وی کاریدکه کیف خوشیکه البته وقتا لات درد خیجار تعبیدک شیرین لی اولاد خواره او جیب کیف داد که بخواره و هنگیش که وقت بنزینه
Divan kare undukun da yani nizanım ev kefe yani Hiç belki Yezdan ev ceza kırne. Yani tiştek ve kısabe. Böyle. Divrda ama o karı varna kare workji de vi kari deji dijinin kare gitkin le kare ki aslında nak kinç karjinine belki yani pırs vakit gori kondram helbet karçı yani kare bevateçe bevateçe içma ehne kare gotkin jehne ka bekadirtira pırs bu de vaktam le mezandı serimde leke hoşik ki ne koy videoyu da bu yani. Yani kar çıma jbo berhemen hüneri de terminolojiya em bejim İngilizande yani enku be İngilizi afriye de ben work. Ev belki tetavata berhemji. Le work kar bxwe ve pev em bejim. Behtir dişibe kareki ku le karxaneye ki tekirin. Yani le mekane ki ku te em bejin pil çetki, pila çetki, penusan çetki. U 24 saat em bejin te ser dinavo çerxe fabrikayı da te kareketki. Diza mesela berhemeke videoyu cute, very cute. Şirin, pır şirin emin hebu. Lüverji mesela yeki bi kukuleta bi rupoş li erbane etxe. U li paşavi em bil paşeji xaça bi gama heye naziya. Lüverji pişti demeke denge Hitler'ti. Ajitasyon dike. Li ev denge erbaneye vek dengen ku de karxaneye kede yani ev lezu beza faşizme bi fikir, nazizme bi fikir vek fabrike dişolin. Yani diverdeci diyarda nişane tam jî li ser peyva work çiye de hünerê de. Çima ji bo hemû berheman dibêjin work. û her tişt çima dibe proje. Yani piştî çi me li ser van têgihan wekî ku em qala tiştekê bazirganî bikin. Em tiştekê qala tiştekê ferheng em ji ferhenga bazirganekê em dibeyvin em ji ferhenga bazirganekî li hunerê dinêrin li îroya hunerê û em bêjin li rabordiya hunerê. Work tiştek absürt e. Yani gelo ew tişt dibe karek şoğlek. Erê dibe bi çavê hunermendekî çawa nabe. Vayê du jinik wekî ku bi heve kedibin rikberiyê dipeqînin wan peqpeqoqa. Lê tu zanî ku ambalaja tiştên hunerî paket dike. Yani gava te peykerekî tiştekî bişînî ji bo ku neşkê û zirarê ziyanê nebîne tu bi wê ambalajê wan paket dikî. Başê ev gehînek di vê videoyê de hatiye dîtin. Heya niha kesekî vê gehînekî li ser vê gehînekê peyivî em li çima li ser ambalajê xwe napeyivin. Work ew e. Yani ew jî bifikir ku ji wê ew ambalaj ji ber bermayiyên berhemekê ye û di wir de maye. Ew xanî ew mekan bi xwe dibe galeriyek. Wê hengê di wê keliyê de dibe galeriyek. Wisa bifikir. Pir baş bû. Niha de dîsa me hinek vegerime sînemaya ama tekila sînemaya edebiyatê jî di wir de xuya zê peyvê ji wir stênim ji ber wê ez bêjim. Mesela de em çend filma da bibînin got kesek bi xwe nivîsandiye û têgehên bikartêne û pirsê got dike heman bin em bêjin ew derhêner autor e. Di videoyan de jî wexta bi serî got kronolojik videoyê ve hemûka dimêzînim çend tişt derdkevne pêş. Yani ji min pirsin ez ê bêjim eriya autor videoyîstekî autora çima zêdetir di navbera hêvî û bêhêvîtî ya da hêvî û hêvîşikastinê de em gelek videoya dibînin. Di keçik li bişelît dilîzin kêfxweşin di daviya hêvîkeke xweş wêneyekî xweş em piştre dibînin got ew toz dibe û dîsa tiştên xirab dibe tiştin dibin. Ya da dîsa ew zarokê videoya gundê me stranekê dibêjin straneke xweş e lê çiqas diçe ema di nav tundiyekê de dibînin tiştên xweş hatine serê wan.
de original mesajı da hem dise ve çem der baske şelit ke vi hem be ve xlas be ve çe ama şelit vi dise dini videt hele. Yani her gün hevi ke nişani mededin o şkandına ve hevi jit ampere binin. Nave solaya ve belki. Xlasi tunaya yani beheviti ke nu ev hevi beheviti yani acı tuhazım ne ki jüveci bir bizim. Bilal tıpırsan gelek zahmet jibindi. Yani belki beyku hayamın jveye ki hebe min tişteki usa çekir be. Yani kronolojiye ki usa jeheviye ber behevitiye be u hevi şikestin tu ebe. Jiber ku peyvate u gelek lejite. Le peyvajoya min jite. Brastici. Ere berraji heviye min şikestin. Yani lehemberi gelek tişte heviye min şikestin. Yani ez وكو د پیشنگه که خویا کو ام بیجن ریا فلاتی درکتن یعنی تشتکدن یعنی هيا دور ده hem hevalin minin hünermend hem jî nivîskarên hunerê ên wê demê gotin hestên de veguherîne ji binî de veguherîne çünkü lewre ez wekî hünermendeki ku ironiye bikar dina deditin. Yani ironiye be formen geleki xurt bikar dina. Raste. Le pişti ku bajer seru binu hev bu. U em bejin peşi ev. Peşi heviye min ji bajer şikest. U pişti ku hevi şwa tek dişike dur de pişti demek ki ev mesela kevoke derket be ezi çava ve hünermendeki ku ev tekşikin jiyaye hala aştiya ku ve tüccarin neye bekim jike ve kevokere yani ev beni dınavbera hevi u behevitiyete geleki teneke Livir geleki tenike. Yani dikkate u em nikarin em gava pevji gire bidin pişti demek ki diza dırıze ev u tek diçe. Em nikarin bigirin jî ber beheve jî bînin. Yani ev peyvendiyen ku min de videoyan da afran diye ve beni ku naftem gav qove dikun duxazin de çeme diclere derbastı bin u dicacı nagici devereki ceki u paşi serseri de ufoyak xuyad be u em bejin sihavejit keve ser ave vek edi hevi me edi em bejin mehevi daye em bejin ufoyan ku ben edi mecve bindesti derinen le gava ezvanat bejim haç ku ez qala jiyaneka tef siyasi dikim na yani lejber ku siyaset ji dinave ve çerxe de u gelek caran siyaset bixwe ve hevi şikestine de aferine. Ya ez dixwazim çi bibirsin tam vê pirsa siyasete. Mesela Şener Özmen Fransî bane. Vê vilqasî Şener Özmen re bêjin ew Amerîkek politik e, ew gelekî politik e. Ew yani politik bûna wê ji ber got Kurdî û gelek karî xwe bi Kurdî dikete. Yani ev pirs min çawa hesist dike mesela zêdetir li Tirkî wexta te tiştekî bi kurmancî dike tenê ziman dihêle got ew etiketa politik, karı politik dike biteve bizalaka yani. Jve aciz nabım. Çima jber ku edzanım ku rakhnegirin yani nivîskarên hunerê ên Tirk vêyekê dibêjin. Yani kuratör û galerîstên Tirk vêyekê dibêjin. Ew ê xwe vê bibêjin. Yani te li marjekê, li quncikekê dixwazin em bêjin li wir bihêlin tu müdaim duvur dengê xwe derexî. Ew der teng be, ew cih teng be, xelekek be, ew xelek çi ye siyasete. Lê penasekirin yani etiketkerina
ببینن که گله که حسانه یعنی همان تش چماش با مونا هاتوم نابیجن همان تش چما با هیتوشتایر نابیجن پیپیلوت دیریست نابیجن اندی وارل نابیجن مارک روتکو نابیجن بلا بوانا جی بیجن evji بتراخه politik Öyle. yani De yani tiştek edin de axaftına kakho da min gotu bu es veneyn vek Mark Rothko jî çepkin ve dawiya dawi bibêjin ku şener divir de tiştekê politik dibêje. Çiqas mistik jî bî, çiqas abstrakt jî bê, razber jî bê ve bibêjin ku şener hewl daye ku tiştekê politik bike, siyasî bike. Belê. de az dise ji naverokê vegerma hinekî formê de az çawa ji kevokeke reqala aştiye bikim û videoya fotoğraf de tekst heye metin heye de karanîna videoya da karanîna tekstê metnê çawa ev pirsgirêkeke mezin hinek zehmetê jî ama o çareser kiriye o çawa çareser kiriye çi fikirîn pêşî Ji ber ku ez vejevanim yani her hunermend ne wisaye yani jiyaneke mina vejeyî heye jiyaneke mina entelektüelî heye ez bi bîro boçûnan têgihan bi ferhengan bi bêjiyan mişeme ez nikarim xwe ji wê veder bikim loma gava dixwazim çünkü karê min tekst afirandine video jî wek formekê vê delîveyê dide te ku tu teksta li wir bikar bînî hatta bigêje dereceyeke wisa ku wek hunera konseptual en têgihî bi demeke çêkiribûn mesela tenê peyva binivîsînê ev jî mînakên wisa jî hene lê dîsa jî dibêjim hunera videoyê bi hunera performansê bi dadaîzmê ve em bêjin bi hunerên avantgard re gelekî girêdaye çünkü bixwe bûye tiştekî avantgard û video va firsada dide te ku tê tekstê di monitörê de cê ku tu dibînî de tê çawa bikar bînî û ez spasiya wan mirovên ku bernameyên edîtên çêkirine dikim pêşî Adobe Premiere yani jî Final Cut ên tiştên din çünkü ew nebûne ji xwe ev ê derneketine çünkü ew bi her awayî pêdiviyên te bicih tîne û xwe bêhtir em bêjin dewlemend dikin û amûrên xwe dewlemend dikin ku videoîst bê wê çi bikin wê karibin wê çi bikin. De mekîlka de behs kir ez dixwazim hinek vekin çend ve got terxnegir dibêjin şener nêrînê te gelek hatine guartin ez sebebê vê napirsim lê di salê xwe dawiyek Amerîka yek li Almanya diasporayê derbas kirin piştre min dîsa vegere hene malê ev navanên okê de mal li Diyarbekirê ji derve Diyarbekir çawa xuya dikir û piştî wa 2 sala Diyarbekirê hûn lê vegeriyan berçavê we çawa bû tiştek hate guhartin ya ji karê were çi bû Gelek tiş ji ber ku gava derveyê Diyarbekirê bî li Diyarbekir nafikrî yani edî nehewce ku li Diyarbekirê fikrî çünkü edî Diyarbekirê ew wek pêdiviyekê derket arast yani çünkü koçberiyeka bi dilxwazî bû ê min yani ne got ez hatim qewirandin ez bi xwe çûm me bi xwe xwest ku ez dûrî van tişta bibim bajar bibim lê ez piştî ezmûneya Amerîkayê û ezmûneya em bêjin New York û Berlînê bêhtir jî li Amerîkayê min hest pê kir û min tê derxist ku me her tişt şaş fehm kiriye di hunerê de belê û ev ne îroniye Bilal yani wek tiştek ku min keşif kiriye derket holê yani gelek hunermendên ku ji ber barodoxa şerê Sûriyê mesela Koçî New Yorkê kiribûn ew jî hebûn ew jî di çika xwe de bûn dîsa di wê geremolê bi xwe re anîbûn şer bi xwe re anîbûn şer bi xwe re heya New Yorkê û heya atölyeya xwe anîbûn dîsa wêneyên şer çê dikirin dîsa videoyên li ser qerekirinê û şer û têkçûn û şikestinê çê dikirin lê min nedixwest tiştên wiza çê bikim min yani û her ji destê min dihat ya rast min nedixwast ez tiştekî jî çê bikim çünkü ne ji bo tiştekî afirandinê ez li wir bûm çünkü ezmûneyeke mina traliyê tune bû yani
yani mutxas ez ve bijim. Vek mesela jbo tenê ji bo berhemekê ez rabûm li balafirê swar bim çûm Taylandê. Çûm graveke li wir ku ez karibim 5 deqîqe hest bi aştiyê bikim, huzurê bikim, aramiyê bikim, bêçiyê. Na, li paş patkan bibû. Bajêr. Çünkü şer bû, kıyamet bû li vir. Yani ew dev te bernade. Yani dev hemî eyroniya berdin. Li ezmûneyeke gelekî mezin dide te jî. Bajar çi ye? Dibe çi? Vedguheze çi? Têkşikan ji çi tê? Ji mirovan an ji avahiyan? Ji lempên zikakan an ji peyarêkan? Bêhêvîtî ji çi tê? Çünkü ew jî namînin piştî demekî. Yani şaş têgihiştin jî ev e em çîrok dinivîsînin. Em hunermendên roşhilatî, em tenê çîroka dinivîsînin. û wê awan çîrokan dikişînin û em ji wan re dibêjin ku ev video art e. Nexêr. Ez angaşta min ev e, ew ne video artin. Ew filmin. Hûn filma dikişînin. Qediya çû. Hûn nikarin wê çarçoveya video artta bibînin. Hûn xıyanetî li gel çikê dikin. Video art. Hunera û mejûya hunera videoyê dikin. Çünkü hûn xwedî senaryoyê ne, hûn xwedî castin, hûn xwedî çîrokekê ne, hûn van tiştek gişt çêdikin, paşê dibêjin video art. Na, şaş tê giştin ev e. Gotina davî bu ez bêjim ser video artê ez ê te napirsim. Pirseke minî ya mijara me re ne alaqadar ama fotoyeke bû ew fotoya şadap ji Amerika'ya ye ji xwarê re dibêje bêdeng bin ji êdî re dibêje bisekirin. Yani tikarî bi milyona bixwînê lê oxta min ev foto dît ev çike yani direxene em nizanin çi ne belkî jî nerexin jî ez wê jî nizanim li jêr çi hene li wiyalî çi hene em nizanin tenê Amerîkek ew mêrik di navberekê de ye ama di navberekê gelekî zehmet de ye yani. û belkî jî ew karê gorî min Şener Özmen ez bi fotoğrafekî bixwazim nîşan bidim o fotoğraf ji xwe re li wir dirûne yani ez kitêbekê binivîsim belkî ez zû deynim wir. Ez galet dixwînim ew mêrik kî ye yani çitkî û li ser vê xwendinê ez nikarim tiştekî bibêjim. Çünkü te baş xwend. Dengê xwe bibire bi em bêjin navekê din bi dengê xwe bibire şatap te gelek rast got di navberekê de, di neqebekê de lê ev mesela nezelaliyê û nedîtinînê yani ji ku tê. Yani ji ber ku em gava bixwazin wî fîgûrî em penase bikin dişibe çi? Yani mesela min di wir de dewlet bixwe bû û rûyên rûçikên dewletê bû. Çünkü gelek rûçikên dewletê hebûn. Hinek jî wisa bûn. Yani biz simbêleke em bêjin wek sembolîk em bêjin bi jêr de daketiye û bedilek belkî û baş rûyê wî jî nabînin çünkü hinek sîh ketiye wir jî û kortalek em nizanin bê hewze tişteke din e têde ax heye kever hene mirov hene kuştî hene mirî hene çi ne em nizanin cesedin laşin cendekin em wê nizanin lê wer xuyeye ku ne tiştên başin wer xuyeyeke li wir gef jî heye. Yani ne tenê ên ku di hundirê wir dene şîş şer dike. Belkî gef li wan dike. Belkî ew e. Dîza jî dibêjim. Wek tişteke konjüktürel bifekir. Belkî jan demê de ev video derketiye belkî li ser çi ava bîye. Yani çünkü em dîza li derveyî bajêrin. Yani dîja kavilin li wir. Yani em ne de ava heyke birê ku pêk dene. Ne binayeke ku em bêjin şerî de têk çûye ruhyaye. Na, dîja li dervene. Dîja ew mesela zer û mesela nezelaliyê dîza derdikeve holê. Belê. Em gelek spas dikin ji bo vê hevpeyvîna têrotîje rastî vê hişara pandemiyê de ji bo nebûna mêvan û cegerkirûn hatin jî em gelekî kevxweşin. Elbet me tedbîrê girtin, bê tedbîr nabe. Ser navê çil filmê ez gelek spasiya ve dikim. Ez jî spasiya ve dikim ku ve tiştekî wisa li dar xist û gelekî kevxweş bûm, gelek spas. Em jî gelek kevxweş bûn. Temaşevanên hêja heta bernameyekeke dî bimêne nav xêrxweşiyê de.